عیسا gelek nexweşan qenc dike. Marqos 1. عیسا ji keniştê derket derneket, bi Yaqûb û Yuhanna re çû mala Şîmon û Andrawîs. Xwesûya Şîmon bi tayeketî radiza. Di cih de ji bo wê ji Îsa re gotin. Ew jî çû ba wê bi destê wê girt û rakir. Tayê ew berda û jinikê ji wan re xizmet kir. Êvarî piştî goroş çû ava, xelkê hemû nexweş û yên cinoyî anîn ba wî, hemû xelkê bajêr li ber dêrî civiya bûn. Îsa gelek kesên bi nexweşiyên cûr bi cûr qenc kirin û gelek cin jî derxistin û nediştin got cin gotinekê bêjin, çimkî wan dizanîbû got ew kî ye. Pirtûka pîroz încîl. Silav û rêz xweşk û birayên hêja.